Birê min tu Îstenbolê tê? Belê hecî. Qe wira çi hebû çi tune bû? Wela apo Îstenbol wisa xweş bû. Kuro xwedê kamba ke ka vê televîzyon de jî qet tişte tune. Çika em dergiş kin. Kuro bise bise bise. Bise bise. A a a İbrahim Tatlıses e. Bise bise. Ka İbrahim Tatlıses? İbrahim Tatlıses. Kuro hawa hawa hawa. Ewe ewe min Îstenbolê dît. Te Îstenbolê İbrahim Tatlıses dît? Erê, me wî Taksîmê dît, tenezil neke her me balê. Paşî nim got her me cem, min got la bijîm çira tu kurmancî nabêjî. Ne tu merivê me yî. Tu tirkî dibêjî, tu frans dibêjî, tu erebî dibêjî, la tu merivê me yî, la tu çira kurmancî nabêjî. Wa. Tu here îfîm û virra neke. Tu ku İbrahim Tatlıses ku. La tu çi dibêjî? Law ka mêrekî mîna min kat eşîreta te de he? Law tu liyê min çavê te re here qijikê qijikê. De here êtîmê beredoy. De here law min çend heb senetçiya ji fena ku ji bona kurda kuta law. Ez bona kurda canê xwe didim. Kura ji bona kurda xwe dikujim. Ha van qanala binêre. Ew ka qanal hene ka çira kurdî qe nabêjin? Ez çi zanim? Ka ji te dipirsim. Ez ji te dipirsim, tu çû Îstenbolê, Enqereyê geriyay. Zaten wan dera van îşa çêdikî. Ya çime ba baqanekî, min got selam eleykim. Min got, min got ev ka çira qewm kurmancî dernaxin? Got wela ewî nîzik da derê. Ya nîzik min got 15 salan beklemiş ki nîzik da, nîzik da, nîzik da. Te baqan ra got. Kuro tu zanî baqan çi ye? Çawa nizanim, ewan baqan hemû hevalê min in. Wa! Kuro tu vê hewa vira nake. Yaw gava ku hûn ji min înan nakin hema îmana min diçe. Lej bona kurda xwe dikujim. Yaw roj ev bona hevalekî xwe çûme nifûsê, lawê wî ka nifûsê navê wî ka kurdî bû qebûl nedikirine. Hema min girt ew avhayê ka cera bilind kir. Min got oxlo min got tu ça nanivîsî? Got yasaktır. Wa! Wa! Te got yasaktır? Ya min got yan tu binivîsî yan tu me bikujî yan ez te bikujim. Min got ev qedexe medexe nizanim yasax masax nizanim tu yê binivîsî. Ê nivîsî. Na were nenivîsî. Ê te nifûs midûrî kuta? Na. Na lê kula canê te. Na na lê 15 liv bû ya min dikariya bi kuta. Ya va kurdatiyê xwe dikujin. Erê law Xwedê qebûl neke a te îtiye Şov TV, Star, nizam ATV hemû heye ka çima Kurd TV tune. Xwedê qebûl neke zulma ser serê me kurda. Erê wele. Erê wele selamet. Bar ke ez ê qanalekî kurmancî vekim. Wa, kuro ka tu zanî çiqa pere diçewî ka perê te? Ûrto. Yaw salî dilovan heye, dilovan projektor. Projektor, dilovan prodüksiyon. Ya ez çi zanim ew îngilîzcî ye îngilîzcî. Îne min min wana me tevê de me fîlmekî de. Min te re nego min ka boş neta boş neke. Ê hûn ê ça bikin, hûn ê qanalekî vekin. Na ji xwe luzum nake kî. Ew VCD ne çi ye? Ji xwe derxistine luzum bike em ka jî vedikin. Vekin baş e baş e. Ya îcab bike ez ê hemû senetçiya bikutim ji bona televizyonê kurdî. Ewa sala hebû. Carekî me jî nedibû ortaxê min. Ham bigirta bay wî. Danê erdê doy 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 doy. Faqat bû ortaxê min. Wa. Ja te baş kuta? Eva virat ke jê bar neke. Kuroja vir çav e. Yew kamera ku min înan nake ma îmana me re diçe.